Yek ji riyên koçberiya ji Tirkiyê ber bi Ewropa ve ku der e? Me gotiye Yonan, me gotiye Cezayir, me gotiye Lîbya. Lê riyeke din jî heye, riyeke gelekî kar dike ha, Bulgarya ye. Koçber çawa ji Tirkiyê derbasî Ewropa dibin? Binêrin, nexşerê bi vî awayî ye. Diçin Tirkiyê, Diçine bajarê Edirne, ji wir derbasî Bulgarya dibin. Diçin Sirbistanê, xwe digihînin Hingarya û ji Hingarya diçine Nemsa. Hejmara Kurdên ku li Bulgarya jî asê mane li ser wê riya gelekî zehmet, hejmara wan bêhtirî 700 kes in. Rewşa wan jî li Bulgarya gelekî ne baş e. Gelek koçberên Sûrî hene dibêjin Rewşa wan ji Sûriyê li Sûriyê ji rewşa Bulgarya gelekî baştir bû tevî ku li Sûriyê jiyan nayê tehemulkirin jî. Salar Muhammed rojnamevan e ji Bulgarya ji bajarê Plovdiv li gel min e. Salar Tu bi xêr hatî destpêkê min hez kir bizanibim rewşa koçberên ku li Bulgarya mane rewşa wan çawa ye niha? Dem baş kak Delbixîn ji te re û temaşevanê te re. Bi rastî êş û azarê miletê me yê Kurd vê dê gelekî gelekî yanî asê maye û bê bê ser û ber mane li vê derê Kurdê me. Gelekî asteng Qad ji aliyê qaçaxçiya ve yanî sebeba reîsî weke dibêjin ino qaçaxçî bûn ketine pêşiya wa de û rê li wa hate girtin li Bulgarya me yanî perê zêde didan û dixwestin ino bigihîne Elmanya ê qaçaxa wilo yanî weke gotî peymanî bû ino şofêra re an bi xwediyê xaniya re yê ku ku qaçaxçî lê disekinin bi peyman wê dê dihatine girtin. Xwestin no perê zêde li wê dê ji wa bistênin yanî ji 8000 heta 16000 Pere bware dittefiqîn ema li wê dê dixwestin wa bidine girtin ji bo 8000 bistênin ne bi wa bigihîne Elmanya û wê perê zêde heye. Xwestin perê zêde ji wa bistênin di vî alî vê hewayî ve dihatine girtin û Bulgarya gelek astengî dîtin. Baş e ew Aha, kak Salar, ew kesên ku li Bulgarya koçberên ku hatine girtin. Yani tu dibêjî meselen dema ku gihîştine Bulgarya qaçaxciyan got eger hûn ew qas zêde pere nedin me em ê we li vê derê bihêlin ew jî ji alî polîsan ve hatine girtin li ku derê ne ew ew koçber? Li ku girtî ne? Piraniya wana ew dema têne girtin teqrîben heyvekî dimîne zindanê de zindanê girtî. Paşê li wa dimezênin ka tohmetbar in yan ser tişt ne yan tiştekî wilo an tohmeta ku bi wa ve dikin cara ewilê ino sînora derbas bûne bi awakî ne şer'î. Paşî heyvekî wa derbasî dikin wa dixine kampa vekirî de. Li wê derê têne basmê lê dixin îmza dikin li wê derê ino xelas wa li cû meqediman ya li Bulgarya û dimîne li Bulgarya. Aha, xetera vegerandina wan ji bo Tirkiyê heye? Xetera vegerandina wa bes li ser sînor wextê li daristana têne girtin polîs wa digirê wa divegerênê Tirkiye. Ema wekî dî meselen ku ji daristanê derbas bûn ketin erebê de û meşiyan an ser rêya ya hatine girtin an di xaniyê qaçaxçiya de hatine girtin ê wa bibin kampê û li wê derê wa icraatê basmê wa têne kirin. Heta vêca hinek ji wa dixwazin bimîne li va dera. Yanî nema ji wa tê, di aliyê madî ve nema ji wa tê, dixwazin bimînin, malbatê xwe bêne vê derê û paşî de îqamê zarokê wa ew ê wa çê dibin nûka derbasî Elmanya dibin. Aha, yanî koçberên ku meselen li wê derê bixwazin bimînin serî li mafê penaberê bidin hene? Belê, bes mafê ku didine wa hew pasporê û îqamê didine wa wekî dî bijine wa herin ji xwe re hûn kar bikin û hûn kar nakin keyfa. Ha ti alîkariyên ti alîkariyên madî nadin? Na na ebeden tiştekî nadin bes hema wê bes îqama dane wa û paspor dane wa yê bêjin ji xwe re herin bixwazin bişuxulin bixwazin neşuxulin bes ema mûçe nadine wa tiştekî ji bo wana de baş nakin. Hejmara wan koçberên ku li Bulgarya asê mane çi qas e yên Kurd mebesta min? Ê Kurd zêdî 700 însanî yanî di vê salê de di sala vî sal de zêdî 700 xortê me yê Kurd hatin girtin. Teban ew hed edet jî yê bi zêde bê 700 mane li vê dê xwe li vê dê girtin. Wedê wayê madî ne baş bû. Dixwestin aîlatê xwe bêne vê derê di rêya sefara de di rêya vîza re bêne vê derê. Teban. Ew jî gelekî gelekî astengî ji wan çêdibe. Yanî mûçeyê ku çin karê ku dikin di înşaata de yan di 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 avahiya de an di di mesanea û miamila de ku têne kirin perê wan ne zêde ne. Yanî mehê nagihê 500 dolarî 600 dolarî. Taban ev ê ku hûn ê bistê ê ku amil adî bê weke dibêjin ino karê karê adî bê. Ema ê ku tiştek bistî de hebê hosta bê yanî teqrîben 1000 lîvê ê ku Bulgarya dibêjin de hemberê 500 euro teqrîben tê standin. Ema wekî zehmet e xanî ji xwe re digirin ew xanî kîsî xwe digirin wextê zarokê were hemû ji kîsî xwe yanî yanî şexsek meselen zaroka wî pîreka wî hebin îro kêmayî 5000 euro jêr dibin heta zarokî bigihîne wî wa xilas bibê Elmanya. Gelekî spas Salar Muhammed rojnamevanê Kurd ji Bulgarya ji bajarê Plovdiv mîvanê min bûyî. Spas.